Evrêza xelkê li bendî vekirina dermangeha Medmeniya Mariwanayê bo kirîna wê birawayî gocara yekê ye wisa dibe. Ev kêlkek dîrokî ye. Ev bû saet û nîv ku em di rêzê dane û ez bawerim ev tiştekî pir baş bû ku ez di vê roja taybet de li virim. Jekê mehêve di sala nû de Wîlayeta Kalîforniya bû wîlayeta şeşemîn li Amerîka got marîwana lê bûye yasayî. Bi ser got yasayên federal de hîna ew tawan bariye. Lê ji ber hêza Kalîforniya ya aborî ku ew dirêza şeşan de ye li ser asta cîhanê, ew dikare guherînê di yasayan de bike. Histê min pir xweş e ku ez ê cara yekem marwana bikirim. Ev serkeftina ji bo mafên mirovan re. Ku bi serbestî tu bikarî baxivî û tiştên bi dilê xwe tu bikarî bikî. Ji bo destpêkirina karsaziya firotina yasayî ya marîwana pêvajoyeke dûr û dirêj heye. Gohîna gelek dever bi ser ve nebûne. Lê yê got destpêkirine pir bi qerebalixin û dibe firotina marîwana bi vî awayî milyarê dolaran li ser aboriya Kalîforniya de bibarîne. Ev kelîl ker tiştî diyar dike mebesta min ku îro roja yekê ye bi yasayî merîwana li West Hollywood tê firotin. Di vê rêzê de 150 kes hene li bendakirîna wê ne. û ji bo pirsgirêkên wê yên yasayî wekû tu dibînî temenê kesên li vir ji 18 salan û meztir in. Wîlayeta Kalîforniya li benda belavkirina karsaziya dermanê merîwana ye û dibe got karsaziyeke taybet ava bibe bi sînor û kesayetî ji bo vî pincarê balkêş got alîkariya derûniya mirovan de.